Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu xwişk û birayên delal. Gelî musulmana jiyaneke pir zor e ku însan mahiyeta wucûda xwe li dinyayê nizanibê yanî sedemê ku hatiye dinyayê nizanibê. Îro em dibînin gelek însan, gelek xort, gelek qîz yanî heya we ji Xwedê Teala tune ye. Gelo ev însan ji xwe pirsiye ji ber çi ez hatime dinyayê? Ez hatime dinyayê ji bo vexwarinê. Ji bo xwarinê, ji bo lezetê, xwişka min, birayê min. Xwedê Teala Ezze we Cel aqil daya însan û cina û ulemayê mentiq dibêjin el eqlu menatu teklîf. Çunku Xwedê Teala aqil daye me û em nedînin, em îro mukellef in bi îbadeta Xwedê Teala Ezze we Cel. Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana Kerîm de ferman dike û dibêje, Wema xeleqtul cinne wel înse Îlla liyebudûn. Min cin û însan min çê nekirina îlla ji bo îbadeta xwe. Ji xwişka min û birayê min. Ev îro di vê cîhana mezin de û vê jiyana xwe derbas dikin û bi taybetî vê dema îro. Însan heya we ji Xwedê tune ye. Li mêj tune ye, rojî tune ye, îbadet tune ye. Xwelî serê va însan e. Hindistanê Hindistanê. Eqîda wan eqîdeka behweriya wan behweriyeka yanî ne dirust e. Ji çêleka re mêj dikin. Ema tu bala xwe bidiyê tiştekî balkêş heye. Pir girêdayî ne bi koletiya çêleka ve. Cî nedî gelek însan agirperist in. A balkêş pir miqatena ji bo koletiya vî agirê han. Gelek miletê Tîbit dextika çêdikin, pûta çêdikin, jê re li mê dikin. Çunku behweriya wan a kê were ye. Însanê me îro musulman, Xwedê Teala hemdulîllah hîdayet, riya hîdayetê nîşanî wa daya û di cihê musulmantiyê ne, ne heya we ne ji Xwedê Teala heya. Heyata wa sankî wek heyata wa însanek ku în hîye îlla heyatuna dunya nemûtu we nehya. Ku sadir ev cîhana haya em bimirin, em ê sax bin, hesab, cewab, qiyamet, heşir, mehşer, cehenema heya wa ji tune ye. Wellahî gelî musulmana, însanê dûrî Xwedê û û heya wa ji ji mêjî û heya wa ji ubûdiyeta Xwedê Teala nebê ji koletiya ji Xwedê Teala got vê koletiya Xwedê Teala em mukellef kirine bi îbadeta xwe, Em çêkirine teşrîf û tekrîm ji bo îbadeta wî bikin, ev însanê ku ev fikr û ramanê heval bawa tune ye, ez karim bêjim heyata wan jîhana wan wek heyata heyewana ye, belkî heywan ji wan însanê hev xêrtir bin. Em ê kerem kin derbasî Qur'ana Kerîm bin Xwedê Teala çi dibêje? Bêje, Weleqed zera'na li cehenneme kesîra minel cinnî wel îns. Xwedê Teala bêje me amade kirina û me çêkirina gelek Xeliyaqetê ji cin û însana ji bo cehenemê. Ji ber çê vê herine cehenemê? Sedemê wê çi ne? Lehum qulûbun la yefqehûne bîha. Ji dilê wan heye îbret nagirên, Xwedê nas nakin, riya hîdayetê nayê ser qelbê wan. Ev însan dilê ha nerm nabe. Lehum qulûbun la yefqehûne bîha we lehum a'yunun la yubsirûne bîha. Çavê wan hene lakin mixabin. Lakin mixabin riya hîdayetê nabînin. Îro televîzyon, îro telefon, teknolojiya, însan kare bi dû bi dûmekê bi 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 dextekê em bêjin li ser zirreke ji înternetê têkeve Google de kare cewaba pirsekê bîne. Eger rast eger darew. Kare di sewaniya de vîdeoyeke xutbeke xwe temaşa bike. Kare di sewaniya de tiştine ecêb bîne. Teknolojiya ev nebû sedem ku însan pirsiyariya dînê xwe bike. Ev ne sebeb ku însan vîdeoyeke bîne We'zekê guhdar bike, tefsîra ayetê guhdar bike, hedîsekê guhdar bike. Ev çavê ha nake, Xwedî Teala ji dayîna ji bo wî çi? Ev çavê han, ev çavê ha bijoktorê qelbê însan in. Bijî ew em lehum a'yunun la yubsirun biha, em lehum adanun la yesme'una biha. Bijî guhê wan hene, lakin mixabin û sed mixabin ku van guhê han dengê hîdayeta Îslamê nakeve guhê wan de. Dawî Xwedî Teala çi dibêje? Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel, Ulaîke kel en'am bel hum adal. Xwedê Teala dibêje mîna va însanê ha ku ne çavê xwe, ne guhê xwe, ne dilê xwe pê digihine Xwedê Teala Ezze we Cel Xwedê nas dikin wek mîna mîna heywana. În hum kel en'am bel hum adal. Heywan belkî ji van însanê ha xêrtir in. Heywan heme feydek jê heye, heywan Lezzetek jê heye. Hema însan fêdê jî dibîne eger şîrê be, eger goştê be eve îyar. Ema însanê dînsiz, însanê mulhid, însanê dûrî Xwedê, îyazû billah, însanê xemleys ku heyata wa min heyatû dayah, heyata windabûnê ya. Ji Xwedê Teala dûr in. Hê jî emrê wan 50 salî hê, hê rokê ve însan negot ya Rebî tu me efû kê. Qala Hatimê tey kirin, comerdek û cehûdekî ji ê ereba bû ku wesfî dan ku Pêxember got aleyhî selatû weselam ku innehu finnar ka we cihê ceheneme ye. Çi ku îman Xwedê Teala neanî. Ha go innehu lem yequl Allahumma ighfir lî. Ku rokê nego ya Rebî tu me efû kê. Îca gelî Musulmana Îmamê Beyheqî ji Malik ibn Îmamê Beyheqî Şu'ab el-Îman ji ji Malik ibn Dînar ku Malik ibn Dînar go go zema go mimma semi'tu min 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 kutub min kutub selef ku min ji kutubê ji pirtûkên ê bihûrtî ku Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel dibêje xalaqtul insa wel cinna we ya'buduna gayrî we erzuquhum we yeşkuruna gayrî Bêjî min însan û cin çêkirine, îbadeta xêrî min dikin. Ez rizqê wan dişînim, şukra xêrî min dikin. Îro însan îro gelek însan pûtperestiya telefonê dikin. Însan pûtperestiya yanî malê dinyayê dikin. Karê ji bo xatirê telefonê saet saetê xwe derbas bike. Ne li mêj, asbê, ne a nîvro, ne a esrê. Ebeden heyata windabûnê ye. Heyata windabûnê ye. Kare ji bo malê dinyayê xwe bikuje û zarokê xwe mehf bike. Te gelê Musulmana Xwedê Teala dibêje çi Ezze we Cel? Dibêje efe hesibtum ennema xelaqnakum ebetha we ennekum îleyna la turcaûn? Dibêje hûn çi ji xwe re dibêjin? Hûn dibêjin hema em hatine dinyayê ji xwe re û me re em ê bimirin hesab tune ye? Wela hûn ê vegerin. Wela hesab heye. Xwedê Teala em çêkirine ji bo ubûdiyeta xwe. Wellahî mertebeke mezin e. Tekrîm e ku însan ebdê Xweda bê. Ne ebdê çêleka bê. Ne kolekê agir bê. Ne kolekê tav û hîvê bê. Ne kolekê nefs û bercewendiyê bê. Xwedê Teala Ezze we Cel ni'metek daye me, ni'meta eqil. Gereka ev eqlê ha nake di bibê musexer di xizmeta Xwedê Teala û dînê Xwedê Teala. Nana Ev ni'metê ku dayî me çav û ning û ziman û guh roja qiyametê timam jî bibin dijminê me û şehdebûnê ser me din ku me heyata xwe heyateke windabûnê de me derbas kir, heyata xefletê bû, heyata dûraniyê bû, dûrketin ji emrê Xweda bû, nehiyê Xweda bû. Îyazû billah Xwedî Teala me şaş neke, Xwedî Teala qîz û xorta hidayet bike, ev mesaca ha, ev rîsala ha, ev nama ha dijişênim ji gelek va însana re heya we ji Xwedî Teala hebe. Vê heyata ha terk bikin, li Xwedî Teala vegerin, saetekê tenê bi şev bisekirin û hesab nefsa xwe re bikin bim hatine dinyayê ji bo wî çê? Înşeallah aqilê we beriya we bi dêriya Xwedî Teala û nêzîkî Xwedî Teala bin û nêzîkî emr û nehyê Xwedî Teala bin. Xwedê Teala me şaş neke, Xwedê Teala me winda neke, Xwedê Teala qîz û xortê me hidayet bike. Amîn, amîn, amîn.